Bang ji bo rêxistinên mirovî. Di ser dagirkirina Efrînê re nêzî sê sal û nîv derbas bû û koçberên Efrînê di herêmên Şehba yên bakurê Helebê de dijîn. Di malên ku rastî bombebaran û hilweşandinê hatine de di encama şerên ku li wir qewimîne û binsaziya hilweşandî ji şebekeyên ava elektrîkê re. Rêxistina UNICEF bi spasî ji destpêka koçberiya zorkirî ya gelê Efrînê û hin herêmên Şehbayê ji vê herêmê ji vê herêmê re pêşkêşkirin û danîn danîna xezanên avê ava vexwarinê li tevahî herêmê kir. Tevlî kampan jî ev xezan bi ava vexwarinê bi qasî 2400 metra kûb rojana tijî kir heya dîroka dehê heftan 2021 an. Miqdara biryarkirî li ser van xezanan bi awayekî berdewamkirî dihat belavkirin. Lê belê ji dîroka yazdehê heftan 2021 an miqdara ava hatî ji herêmên Bakurê Helebê re hat kêmkirin heya 1000 metre kûb. Di saya mercên dijwar ên ku koçber di demsala havînê de dijîn û germahiya bilind û kêmbûna baranê di demsala zivistanê de û kêmbûna miqdara av ava bin erd û ziwabûna bîran û di saya hewcedariya zêde ji ava vexwarinê re. Ji aliyekî din ve ava bîrên ser erd di encama qirêjbûnê de neçêye ji vexwarinê re. Em rêveberiya şaredariyan mixabin û wek aliyekî hemû xizmetên bê hemû xizmetan bê pere ji koçberan re pêşkêş dike, rêxistina UNICEF em matmayî kirin bi biryara kêmkirina vê miqdarê û ev bi hinceta tunebûna piştgiriya beskirî û ji ber ji ber sedema vê biryarê 38 gund û sê navçeyên ku koçber tê de dijîn ji ava vexwarinê ya ji wan re veqetandiye mehrûm man û em dibînin ku encamên qutkirina av avê ji ser van gundan dikeve ser milê aliyên ku piştgiriyê vê dike. Tê zanîn ku Desteyê Netewên Yekbûyî piştgiriya rêxist û piştgiriya rêxistinên navnetewî dike û piştgiriya mirovî ji gelên koçber re pêşkêş dike. Lê belê mixabin kêmasiyê di nêzîkbûna ji gelên koçber re xuya dike, yên ku bi hewcedariyên piştgiriya mirovî ne, ji ji bo kêmkirina êşa wan, ji ber ku ew ji pêdiviyên bingehîn ên jiyana tendurist bêpar man, ew jî ava vexwarinê ye. Û em dibînin ku biryara standî ji hêla UNICEF ve ne li gorî armancên UNICEF û pêwîstiyên koçberan in. Ji ber vê yekê em ji UNICEF dixwazin ku nirîna xwe dubare bike bi biryara wan ya kêmkirina miqdara ava veqetandî ji nêzî 1000 metre kûb ji koçber û penaberên Efrîn û Şehbayê re. Em banga civaka navnetewî dikin û rêxistinên mirovî ji bo ku bi arka xwe ya exlaqî û mirovî rabin bi pêşkêşkirina piştgiriya mirovî ji nêzî 80,000 koçberî re ji gundên ku av li ser wan hatiye birîn. Rêveberiya Şaredariyan 15 Tîrmehê 2021. Navê min Mêrvet Hemede ye, ez wek endamek şaredariyê me. Ez wek jinên Efrînê li Şehbe dijîn. 23 sal nîv em ji Efrînê derketine. Em tim li vir mane li benda vegerê Efrînê ne. Destpêkê em hatine UNICEF îhtîmamê gênda rind bîyanê ji muhaceret Efrîn re ji ya jî avê û xezaneta dîna ji milet re. Ema naka her çûyî kêm kirî û qerarek derxistî ana kêmbînê avê. Vê kêmbînê avê yanê têrê vê miletî nake 80,000 elf muhacer Efrîn li vi derê û zêdetir jî zêdetirî wana. UNICEF gerek vê mesela vê qerarî lawokê ew jin va pê bifikirên weqa însan li yanê li bendê vê avê sekinîne av jî tiştekî esasî ye di heyatê însên de yanê vê av miletê nomînê bimrê û hew jî UNICEF meselen bi novî însaniyetiyê band dike çû hema avê li ser vê miletî qut dike hevo dextik li vî miletî ye û milet vî qerarî pêrozî nabe û li bendê ino meselen bigawrin reyê xwe ew avê zêde bikin tedîl bi derê li Şehbe yanê hev însan muhacerî Efrîn weqo sal em li Şehbe dicîn rixmî vê zirûfê heyetî û çetin û rixmî biniyê tehtiyê tune ye û gider xirabe ne û av jî kêm e. Abarên hene li vi derê gî ovê gende netê vexwarin û hinek hene kûk tune ye. Em dixwazin ino UNICEF ê bi însaniyetê wan dike ji no şîn de vê qerarê lexwkê li ser biskinê li inî weqo însan li bendê vê avê sikinîna av tiştekî yanê esasî ye di heyatê însên de.